Êvar baş temaşevanên Nûçe TV em bulteneke nû li pêşberî we ne û destpêkê jî giringtirîn sernûçe. Li Bexdayê li dijî gendeliya operasyoneke berfireh pêk hat parlamenter, wezîr û siyasetmedar jî di nav de 47 kes hatin binçavkirin. Hikûmeta veguhêza Sûriyê diho bi biryarekê buhayê sotemeniyê kêm kir lê ji ber kêmkirin bi pereyên Sûrî bû pirsgirêk çareser nebû. PDK û Neweya nû ji bo avakirina hikûmeta nû marcên cuda datînin û hevdû jî tewanbar dikin. Û yek ji pêşeng û fermandarê pêşmergeyên Partiya Azadiya Kurdistanê Soran Muhemmedzade li otêlekê li Hewlêrê hate kuştin. Ev bûn sernûçe me em derbasî berfirehiya bultenê bin. Dubare silav, hêzên ewlehiyê yên Iraqê bi piştgiriya tîmên antî-terorê li herêma Kesk û herêmên derdora wê yên li navenda Bexdayê li dijî gendeliyê operasyoneke berfireh pêk anîn. Di encama vê operasyonê de parlamenter Bazirgan û berpirsên bilind ên hikûmetê jî di nav de 47 kes hatin binçavkirin. Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî 14 Gulana 2026 an piştî wergirtina erkê xwe di daxuyaniyekê de got ku ew ê têkoşînê li hemberî gendeliyê û ji nû ve avakirina hikûmetê dest pê bike. Îro berbanga sibehê de hêzên ewlehiyê yên Iraqê li parêzgeha Bexda, Selahedîn, Enbar, Neynewa û çend deverên din operasyonên hevdem ji bo girtina çendîn parlamenter û berpirsên payebilind pêk anîn. Li gorî Rojnewsê ku xwe dispêre berpirsekî payebilind yê Iraqê ragihand ku hêzên antîteror û firqeya taybet tedbîrên tund ê ewlehiyê girtine. Di heman demê de hinek wesayetên zexîrî û tank li ser sînoran hatine bicihkirin. Hemû deriyên herêmê hatine girtin û lêgerîn hatiye destpêkirin. Hate ragihandin ku tenê xwendevanên ku nasnameya wan a taybet heye dikarin derbasî herêmê bibin. Li gorî agahiyên dawî, proseya girtin û binçavkirinan piştî derketina biryarên fermî yên dadweriyê dest pê kiriye. Di dema bicihayîna van biryaran de li hinek cihên di navbera hêzên antîterorê û parêzvanên hinek berpirsan de rageşî û pevçûnên fîzîkî çêbûne. Li gorî zanyariyên ku ji medyaya Iraqê hatine piştrastkirin, di lîsteya girtinan de navên naskirî yên qada siyasî hene û hinek ji wan ev in. Lîsteya kesên ku biryara girtina wan heye, Musena Sameraî, Serokê Hevpeymaniya Ezm, rêveberên ofîsê û parêzvanên wî jî hatine girtin. Ferîq Ebdulkerîm Wecîr, Sekreterê Taybet ê berê yê Mihemed Şêya Sûdanî. Ebbas Sûdanî, birayê Serokwezîrê berê Mihemed Şêya Sûdanî. Aliya Nuseyf, Parlamentera Frakisyona Geşepêdan û Avadaniyê. Behaeddîn Nûrî Mebrûk, Parlamenterê Frakisyona Geşepêdan û Avadaniyê. Hesen Xefacî, Parlamenterê berê yê Parlamentoya Iraqê. Çavkaniyeke payebilind ji Ajansa Nûçeyan a Iraqê re diyar kir ku ev girtin û binçavkirin piştî mukirhatinên alîkarê berê yê Wezareta Naftê ji bo kar û barên parvekirinê Ednan Cûmeylî pêk hatine. Cûmeylî di daxuyaniyên xwe de tora herî berfireh a berpirsên payebilind ên ku di dosyaya gendeliyê de cih digirin eşkere kiribûn. Dadgeha Iraqê jî ragihand ku di çarçoveya bicihayîna van biryaran de heta niha dest daniye ser zêdetirî 98 milyar dînar, 11 milyon dolar, miqdareke mezin ya zêr, her wiha milk û xaniyên ku aîdî vê torê ne. Hikûmeta veguhêz a Sûriyê nirxê sotemeniyê buha kiribû. Hemû kelûpelên jiyanî li gorî nirxê sotemeniyê jî buha bûn. Vê yekê jî bi xwe re krîzeke aborî li herêmê anî. Xelkê herêma Cizîrê bi xwepêşandanan ev yek şermezar kiribûn. Îro jî Wezareta Enerjiyê û buhayên benzîn, mazot û cereyên gazê hinekî kêm kir. Gelo wê ev karibe daxwaza xwepêşandêran pêk bîne an na em nas bikin. Di aboriya cîhanê de petrol xwedî roleke gelekî girîng e. Çimkî her tiştên ku li welatên cîhanê tên veguhestin bi riya petrolê ye. Lewma hebûn û nebûna petrolê jî bandora xwe li aboriyê dike. Li Rojavayê Kurdistanê berî hefteyekê Wezareta Enerjiyê ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê. Bihayê sotemeniyê bilind kir. Li gorî wê benzîn bû bi dolarek û deh sentan û mazot jî bû bi 88 sentên Amerîkî. Hemwextî vê jî dolarê Amerîkî nêzîkî 15,000 lîreyên Sûrî dikir. Vê bi xwe re krîzeke aborî li herêmê çêkir. Bihayên kelûpelên jiyanî jî li gorî buhayên nû yên sotemeniyê hatin bilindkirin. Her wiha Hesekê û Qamişlo bi giştî ji ber nebûna sotemeniyê sê rojan bê kehrebe di nava tariyê de man. Lewma ji dema derxistina biryarê û heta niha ve ev biryar rastî bertekên tund hat. Xelkên herêma Cizîrê bi çalakiyên cuda rewşa debarê û bilindbûna bihayê sotemeniyê şermezar kirin. Xelk daxwaza çareseriyeke mayînde dikin da ku jiyana wan baştir bibe. Piştî van nerazîbûnan hikûmeta veguhêz bi biryareke din bihayê sotemeniyê diyar kir. Li gorî lîsteya nû ya Wezareta Enerjiyê ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê, bihayê benzîna oktan a 95 20.39% daket û bû bi 130 lîreyên Sûrî yên nû. Bihayê benzîna oktan a 90 19.97% daket û bû bi 125 lîreyên Sûrî yên nû. Her wiha mazot bi rêjeya 14.37% daket û bû bi 170 lîreyên Sûrî yên nû. Bihayê tûpa gazê jî ji sedî bi rêjeya 15.49 daket û bû bi 150 lîreyên Sûrî yên nû. Berî derxistina vê biryarê kirîn û firotina sotemenî û gazê bi dolar bû. Niha jî vê biryara nû re kirîn û firotina sotemeniyê dê bi lîreya Sûrî be. Hemwextî vê dolarê Amerîkî daket û bû bi 13,000 lîreyên Sûrî. Hikûmeta veguhêz qaşovaya dolar kêm kir da ku krîza aborî were çareserkirin. Lê bereva jî vê li beramberî dolarê ku hatiye kêmkirin, bihayê sotemeniyê wekî xwe maye. Gelo kêmbûna bihayê dolar wê karibe krîza aborî çareser bike? Ev biryara hikûmetê di wextekî de tê ku pêwîstiya herêmê bi sotemeniyê heye ji ber ku cotkar mûsimê xwe diçînin.